Cudî dema te xweş be. Beriya civînê em spasiya te dikin ku her roj te amadeyê di vî bernamî de û te bûyeran ji bajarê Qamişlo ji me re radigihîne. Gelekî spas. Li Cudî em dixwazin wê yekê nas bikin. Niha civîn tê li darxistin yan bi dawî bûye mijarên herî sereke em dixwazin nas bikin wê çi bin, çima ev civîn hatiye li darxistin, saziya malbatê şediyan kantona Cezîrê wê çi guhertinan di nava saziya xwe de çêbike. Kerem bike weşan vateyî. Belê Aras dema te û hemû temaşevanê ji xweş be spas ji bo te jî. Her saziyek dema dixwaze kar û xebatên xwe binirxîne helbete konferansa xwe çêdike. Konferans demên wê diyar in her salê carekê ye. Lê civîn jî weke konferansê mirov dikare bêje lê ew awarte hîn zêdetir tê. Ji bo karibin di demekê yanî qonaxekî ku bi giştî niha herêm tê re derbas dibe civînek xwe li dar bixin encama jê bigirin. Dema wê diyar nebe yanî mirov dikaribe awarte tê li darxistin. Ji xwe îro civîna salê ya Meclisa Malbatên Şehîdan a Kantona Cizîrê ye. Ev civîn di bin dirûşmeya bi rihê şehîdan û felsefeya Rêber Apo em ê civakekî azad û demokratîk û aştî û komînal ava bikin di bin vê dirûşmeyê de tê li darxistin. Belê ji xwe te got civîn ev zêdetirî saetekê dest pê kiriye lê ji xwe niha navber e piştî vê navberê wê civîn berdewam bike ye. Tê payîn heyanî saet sê jî dewam bike. Ji xwe destpêkê perspektîfên Rêber Apo weke her carê hatin xwendin ku her kes ji bo xwe weke yanî xalaya sereke ji bo kongre û konferansan û civînan dibîne bi zimanê Kurdî hate xwendin. Tê de gelek xal hatin nîqaşkirin. Bi taybet Rêber Apo behsa dema îro dike. Di heman demê de ji xwe ji aliyê endamê hevseroketiya Desteya PYD Aldar Xelîl va ji xwe rewşa siyasî bi giştî ya herêm tê re derbas dibe hate nirxandin hate kirin her wiha danûstandinên ku tên kirin ev danûstandin kîjan astê de ne çawa bi giştî rewşa siyasî ji gelek aliyan ve hate nirxandin ji xwe niha navber e. Piştî navberê wê rapora salê were xwendin û nîqaş li ser wê raporê were kirin. Berê ez derbasî cem mîvanê xwe bim, ji xwe dixwazim vê bêjim, xalê ku herî zêde bala civînê wê bikişîne ser wê yekê ew e niha rewşa Sûriyê û demokratîkbûna wê û aştî û azadiya ku tê de pêk were. Ji ber ku ew dibêjin bi taybet gelek dayikên li vê derê hazir me jî peyamên wan girtin, dibêjin zarokên me ji bûna aştiya Sûriyê, ji bo Sûriyekî demokratîk îro şehîd bûne. Ew jî dixwazin vê demokratîkbûnê bi teqez bi malbatên şehîdan pêk bînin. Niha bi me re mîvanê me Masûm Hesen, Hevserokê Meclisa Malbatên Şehîdan a Kantona Cizîrê bi me re hazir e. Em ê zêdetir peyama wî jê bigirin. Kerem ke mamoste, dema te xweş be. Dema we xweş be, silav û rêz ser seraser çavan. Em îro roj dixwazin armanca vê civînê nas bikin. Ji xwe armanca wê diyar e kar û xebat. Li herî ji kar û xebat zêdetir mijarên sereke ku civînê de were nîqaşkirin encam jê derkevin wê çi be? Ji xwe wekî hûn dizanin salek derbas dibe li ser konferansê şeşemîn ê malbatê şehîda. Piştî wê salekê me dît pêwîst e di milê rêxistinî de civînekê salane çêbibe ji bo hemû Mecalisên Malbatê Şehîda ser asta kantonê. Yanî weke hûn dişopênin li vê derê 300 delegê vê civînê li vir hazir in. Civîna me di milê xwe yî rêxistinî de wê giraniya xwe bide wî alî li gorî pêvajoya nû, pêvajoya 27 Şibatê ya ku Rêber Apo daya ragihandinê ji bo yê avakirina civakekî siyasî demokratî li gorî wênakê yanî rewş di navbera salekê de hate guherandin. Konferansê me zemînekî wî hebû, demekî wî hebû, rewşekî wî siyasî cuda hebû. Îro jî li lidarxistina vê civîna me yê salana rewşekî wê yê cuda heye. Malbatê şehîda jî hewl didin ku pêşengtiya civakê ji destê xwe neberdin, di vî milî de xwe birêxistin bikin, xwe saz bikin, karibin civaka malbatê şehîda li gorî pêvajoya nû ya aşîtiyê xwe birêxistin bikin û dîsa çawa malbatê şehîda di demê şer û pevçûnê de pêşengê civakê bûn, dixwazin jî vêna teqez bikin, dîsa pêşengtiya civakê di vî milî de jî bikin. Ser vî esasî hêviyê me hene ku nîqaşên ha derbas bibin, nîqaşnê bi encam bin, hem di xizmeta şoreşê de, hem di xizmeta malbatê şehîda de, hem di rêxistinkirina mecalisê malbatê şehîda, di milê rêxistinî de bêguman ji ber ku em civakekî, em sazîkî fikrî ne, sazîkî civakî ne, sazîkî ruhî ne û di milekî xwe de jî em sazîkî xedemî ne ji bo malbatê şehîda. Yanî kar û barê malbatê şehîda dirabin. Yanî di vir de zeîfayê me di her du mila de hene. Em dixwazin hinekî nîqaşê xwe kûr bikin û em jî civîna xwe bi encam bikin, em karibin xwe saz bikin, xwe birêxistin bikin, em karibin li gorî rihê merhelê em hazir bin û em xidmetekî ji bo civaka xwe bikin. Û armanca şehîdê xwe pêk bên. Taybet te jî got armanca şehîdên xwe ji bo Sûriyekî demokratîk, ji bo Sûriyekî azad îro roj helbet hevdîtin çêdibin weke yanî ev hevdîtin jî her têne asêkirin, her rê li ber têne girtin wek malbatên şehîdan ku xwîna zarokên we di axa Rojavayê Kurdistanê de şoreşê de heye hûn ê çawa parastina van destkeftiyan bikin û teqez cihê xwe di Sûriyekî demokratîk de bigirin. Gerekî gelê Sûrî hemû vê rastiyê zanibê. Yanî şehîdê gor li Rojava û Bakur û Rojhilatê Sûriyê hate dayîn ji bo temamê Sûriye, ji bo avakirina bingehekî demokratîk, bingehekî wekhev, avakirina welatekî her kes tê de bi îrada xwe jiyan bike, Kurd, Ereb, Xiristiyan, Aşûr, Êzîdî, Misilman, Elewî her kes tê de bi îrade jiyan bike. Yanî ji her kesî re hate xuyakirin, zane û nezan heya weke îro 15 sal derbas bû kesek ji bo Sûrî Rastî hereket nekir. Yanî projeya ku maye li maseyê ji bo Sûriyekî pêşerojê projeya Bakurê Sûrî û Rojhilatê wê ye, projeya Rojava ye. Ji bo vê jî yanî banga me wekî malbatê şehîd e ji bo hemû gelê Sûrî. Yanî îro tevlîbûna xwe ji Qesedê re çêbikin, xas ehlê me li Sahil, li Swêda û li hemû derdorê Sûrî û em Qesedê xurt bikin û yanî derveyî wênakê tê hêviyê gelê Sûrî neman û em karibin nemûneya îdara zatî li hemû xelkê Sûrî bela bikin ancax bi vî ruhê hanakê em karibin Sûriyeke pêş ava bikin. Derveyî wê ji bo yê Sûrî ti proje nebin. Spas dikin serkeftin ji bo konferans. Saet xweş. Spas. Belê Aras ev bû civîna salane ya Meclisa Malbatên Şehîdan li Kantona Cizîrê ku tê lidarxistin ji xwe niha navber jî bi dawî bû. Dixwazim hevalê me hejmara wan jî ji we re derxîne yanî hejmara ku niha li vê derê kom bûye. Ji ber ku li ser asta Kantona Cizîrê ji Til Hemîs, ji Dêrikê, ji Terbespiyê, Çilaxa, Girkêlegê, ji Qamişlo, ji hemû deveran niha hatine bi taybet dayikên şehîdan, endamên Meclisa Malbatên Şehîdan niha li vê derê hazir in. Bi rastî me peyamên ku girtinî ji peyamên dayikan berî ku em derbasî weşanê bibin jî peyama wan ev bû. Gotin zarokên me ji bo yekbûna xaka Sûriyê şehîd bûnî. Yanî ev mînak jî dan ku li Dêrezorê Kurd tune ne lê Qesedê ji bo parastina hemû gelên Sûriyê di Dêrezorê re derket, dawiya DAIŞ'ê anî. Yanî vê peyamê dibêjin ku îro şehîdên me xwesteka wan ev bû, ew jî îro roj dixwazin vê xwesteka wan pêk bînin. Her çiqasî ku niha hikûmeta veguhêz ya Sûriyê demokratîkbûna li vê derê qebûl nake, her çiqas dayînstandina dike lê di encamê de vê yekê qebûl neke, ew jî dibêjin bi israr bi xwîna şehîdên me ku me li vê derê danî, bi xebata ku em ev 14 sal in ku em dikin, em ê teqez cihê xwe di Sûriyekî demokratîk, azadî û aştiyê de bigirin. Belê Cûdî Elî gelekî spas ji bo te û mêvanê te û gombawekî zindî tevlî bernameya me bûn û me serwextî agahiyên herî sereke û mijarên sereke di nava vê civîna salane ya Saziya Malbatê Şehîdan a Kantona Cezîrê kirin gelekî spas.